Silav bînerên hêja. Hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Eywan. Xwendina wêjeya miletekî, huner, zanist, nasnameya wî miletî dide pêş. Her wiha şore jî xwe bi va hêmanan, bi hêmanên civakî, hêmanên rastiya miletan pêş dikeve, çirûska wê pê dikeve û geş dibe. Me çiqasî kariye em şoreşa xwe, şoreşa Rojavayê Kurdistanê derbirîn bikin. Wêjeya şoreşê xwe li ser çi ava dike? Em ê çawa karibin nivîskarên şoreşê biafirînin? Wê ev bin mijarên xeleka me ya îro. Lewma ji bo wê du mêvanê gelekî hêja li cem min li stûdyo hene. Lewma ez ê bi xêrhatina mamoste û nivîskar her wiha hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê mamoste Ebûd Mixso bikim. Tu bi xêr hatî bernameyê ez gelekî xweş Seyîdar bi nav xêrê de gelek spas. Gelek spas. Her wiha rêveberê Saziya Şopdarên Rojê ya Wêjeya Şoreşê mamoste Gêvara Xişo tu bi xêr hatî bernameyê ez gelekî Sağ ol, spas. Sağ be here bê. Hema rasterast berê xwe dijim mamoste Ebûd ez ê pirsa xwe yekê pê re bi parve kim mamoste. Bi nêrîna te wêje teyîsîn û rihê civakê ye. Bi nêrîna te ev çiqasî ev gotin rast e? Rastî jî wêje teyîsîna civakê me. Di xelekê borî de ji xwe me berê behsê kiribû ku wêje rihê mirovan paqij dike. Wêje ew bingeha sereke ye ku mirov dikare rewanê xwe jî û hestê xwe jî her wiha canê xwe jî ji bo wê derbirîn bike û rehet bike, pak bike. Bi nêrîna te çiqasî em dikarin bêjin şoreş teyîsîna reng û dengê civakê ye? Got piçekî mirov li dinyayê, şoreşê dinyayê, wêjeya dinyayê, rihê dinyayê. Yani ca gavan bê rihê dinyayê çawa rihê dinyayê? Ma îro zemînek heye, xweza heye. Ev xweza rihek di nava wêna de heye. Di binê vê xakê de, di binê vê xaknigariyê de rihek heye. Dema ku em vegerin li ser wêje, wêje ji bo şoreşa ew rih e. Ew rih bi çi pêş dikeve, bi çi rengê xwe vedike, dengê xwe vedike bi wêjeyê. Gava ku ew rihê şoreşgeriyê bi bi wêjeyê ew şoreş reng û dengê xwe vedike. Wekî çawa ku em bêjin darek, bexçak, Ev bexçe darên jê çilmisîne û darên jê pelê wan naşînin. Da ew dara ku pelê wê naçilmisî ku miro av bide wê ew reng û dengê xwe wê veke wê encamê xwe jî bide. Wêjeya şoreşê jî ev e. Yanî dema ku tu wêjeyê bike rih ew rihaya ku tu av bide avdana rihê şoreşê bi çi bi pênûsê yê. Pênûs çawa tê? Pênûs jî derdin, kulin ê wê şoreşê, birînin, evîndariyê, bûyerin, şerê taybetê. Yanî bi giştî tiştê ku di hundirê wê şoreşê de mêraniyê, mêrxasiyê, lehengiyê, qehremaniyê evana giş di bin sîwana wêjeya a şoreşê de tê nivîsandin û wî rihî ê şoreşê pêş dixe. Ji bo vêna jî ez dibêjim yanî wêje ew rihê ku herî ku mirov kare tim zelal û zengîn bike. Wê şoreşê zelal û zengîn bike. Çima ew dema pêş dema ku em dixwazin ji bo yê pêşerojê ji bo yê siberojê zarokê me karibin Rastiya çi tê Rastiya vê şoreşê bibînin. Yani îro em mînakê bînin. Rastiya ku îro di dinyayê di şoreşa Rojava de dibe. Mesela em mînakê bînin ser jinê, ji ber şoreş şoreşa jinê yî. Jinên cîhanê îro yani min dîtiyê gotine, min nebihîstiyê, min dîtiyê wan jina ê cîhanî gotine û ê şîkî bûn. Hillary Clinton xwe pirtûkek ji bo jinê Kobanê çêkiriye wê û keça xwe. Temam ez jî mînaka tînim ê min çavê xwe dîtî min guhê xwe guhdar kiriye. Yani hêtir diketin çavê wan digo digo em niha îro em hêvî dikin ku em jinin Kurd bin. Yani ev şoreşa delal wilo li dar ketî ku em hêvî dikin ku rola me, bandora me ji bo dîrokê, ji bo mirovahiyê, ji bo wekheviyê, ji bo demokratiyê, ji bo azadiya jinê, ji bo mafê jinê, ji bo rihê jinê ku ew çawa bibin wek hevdu Got ewaya got bandorek mezin pir li me kirî, got em dibêjin xwezî îro em jî jin in Kurd bana, got me jî kariba cê nigê xwe, koka xwe di vê şoreşa Rojava de li dar bixista. Ez ji bo vêna jî ez dibêjim wêje ew rih e, rih jî ew şoreş e, hersê bi hevdu bi girêdayî ne. Got tu wêjeyê nelivîne, nexe tevgerê, rih. Zelal nabe, rih jî rengê xwe nade, venabe. Gava ku ew rih venebe jî ew şoreş jî mafê xwe nastîne. Gava ku rih da, şoreş mafê xwe. Em li vir ne tenê behsa wextê em behsa têgeha şoreşê dikin. Em ne behsa wê serhildana leşkerî ku mirov bi çek rabe êrîşî dijmin bike. Em behsa vê nake. Dema ku dema ku mirov bixwaze fikra mirovekî biguhere, dema ku bixwaze mirov bixwaze serhildanekê li hemberî civakekê, şaştiyekê bike ji xwe şoreşekê dike. Ew şoreş jî bi nivîskariyê tê kirin. Ev girîngiya. Temam ez dixwazim li ser vêna piçekî wilo ez kurtayî. Niha mînaka şoreşa Rojava. Şoreşa Rojava wek mîna ewrekî. Ewrekî. Wek gava ku çirûskê şaxê xwe berdin ew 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 birq û birûsk û gava te dî berdidin. Şoreşa Rojava ew ewrê hanê ew beşê şoreşê bi xwe re daxistine. Bine şoreşa çandî. Şoreşa wêjeyî, şoreşa civakî, şoreşa hişmendî û eva kirî asas ji xwe re û bingeh ji xwe re hişmendiya mirov çawa diguhere. Hewl dide serrast bike. Hewl dide serrast bike û ev kar di kar jîr dibe. Mana xwe tiştekî bingehîn e îro di vê şoreşê de dibe ji loma jî dema carna ku em dibêjin wê ev şoreş bibe koka Wekheviyê û biratî û azadî û demokratiyê di cîhanê de ji ber bîr û bawerî û bi vîn Bêvîn ev xwendin dibe û li ser xakê tê meşandin. Yanî tiştek heye ez hersî xala bi hevdu bigirêdim hişmendî, hişmendî, nivîs û karê pratîk. Gava ku hevdu bên girêdan hişmendî û nivîs û karê pratîk li ser xakê. Xwe Zerdeşt dibêje baş biaxive, baş bihizire û baş tê pêk bîne. Tê pêk bîne. Temam. Gava ku hersî bi hevdu hatin girêdan ti hêz nikare wana bişkîne. Ji bo vêna jî erkê kesayetê rewşenbîrê ku ku bi vê wêjeyê vê girêdan, vê nivîsê vê girêdan liv û tevgera tilîkên xwe, mejiyê xwe, pênûsa xwe di asteke pir bilind de bû şev û rojê xwe teke bi xizmeta wêjeyê dê. Ji bo wêje jî karibe bi erkê şoreşê re bi ser xwe. Baş e mamoste Gîvara me behsa hinek xalên ku wêje û şoreşê bi hev girê didê me kir. Xwe me behsa şoreşa ziman jî bikin. Yanî Rojava, şoreşa Rojavayê Kurdistan ne tenê ji bo şoreş wekî şoreşa jinê yan jî şoreşa nivîsê bû. Şoreşa ziman bû, şoreşa zimanê Kurdî bû em karin bêjin. Yanî ez bawer im ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê nebana, nozê tirmêhê nebana, em ji xwe min piraniya kesa ku min di malê xwe de her çiqasî em bi Kurdî jî diaxivîn lê Kurdiyeke erebmancî me jê re digot. Kurmanciya me erebmancî bû negiha wê asta ku Zimanê me jî pêşkeve. Bi şoreşa Rojava êdî em derbasî dibistana bûn, êdî saziya zimanê Kurdî çêbû, perwerde çêbûn, kursa zimanê Kurdî çêbûn. Me kurmancî wekî rêziman xewna Celadet me pêk anî. Em bi hewara Cegerxwîn ve çûn. Bi nerîna te niha em werin em behsa wêjeyê bikin. Bandora wêjeyê li hest û mêjiyê mirovan, kelecanê çêdike, çirûska şoreşê yê dixe. Ji xwe tu jî nivîskarî te gelek çîrok û roman û berhemên şoreşê nivîsîne. Hestê te wekî nivîskar berî her tiştî çi ye û wexta ku tu dinivîsê bandoreke çilo bi te re çêdibê, tu çi çi hîs dikê? Şoreşa ku Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin gelek yanî çawa bêjim Gelek rê û rêgez vekirin ji bo gelek rê vekirin ji bo nivîsê. Yanî bingehin bingehin baş ava kirin ji bo nivîsê. Niha heta niha jî em axiftinê ku em bi zimanê Kurdî diaxivin em me erebî gotinê erebî dixin nav niha heta niha jî ez pirê gotina ku ez diaxivim ez erebî diaxivim lê dema ku em zarokê me dinerin bi kurdîkê wilo gewr diştexilin ew ya jî serkeftinek e dizane yanî ew tesîra şoreşê Li zimanê kurdî wekî din jî wêjeya şoreşê çawa ew şoreş bû bingeh ji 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 wêjeya şoreşê re yanî hemû tiştî jê vet yanî meselen şerê go bûyî nakokiyên civakî pirsgirêkên go bi gel re derbas bûne êş û azarên gel ev hemû Bû yanî madak ji wêjeyê re bi erebî em te nas kir. Fed di vir de yanî wêjeya şoreşê Ew rojê me behsê dikir em civatekê bû me digot Rojava yan jî kolanên Rojava her kolanekî tu dimeşî çîrokek tê de heye her bihostek tu dimeşî çîrokek tê de heye. Lê ew kesê ku wê çîrokê bînê ser pelê ev bo me girîng e. Ev heye di vê meseleyê de. Te dinivîsê, hestê te çi ye ji bo vî vî beşê wêjeyê? Wekî nivîskar ez behs. Heta niha ez bi erebî dinivîsînim. Wêjeya şoreşê ez bi erebî dinivîsînim. Wêje wêje ye bi çi zimanî? Heta niha jî yanî ji min re bûyî wek ça yanî wek hilmekî, wek xewnekê ku ez bi kurdî bikaribim wêjeya şoreşê binivîsînim. Ji ber ku bi zimanê xwe wexta ku ez binivîsînim ekîd wê ew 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 azarên ew hestên bi kurdî ne wek yê erebî bi. Te nas kir çawa? Ji bo ku ev zarokên me ku niha bi kurdî dixwînin jî ew jî bibînin, ew jî bixwînin, ew jî nas bikin. Şoreşa Rojava de gelek tişt derketin. Lazim e her kes nas bike. Yanî çi zarokên me ku sibe mezin bibin bibînin. Meselen bekrawaniya ku bûyê ma ne lazim e ku wêje li ser binivîsîne. Wek mînak bajarê wek şerê Kobanê, şerê Efrînê, şerê Serêkaniyê Girê Spî Evna bûyerin pir giring in. Divê bû ev zarokê me sibe nas bikin ku meselen bav û kalên wan çi kirin, çi qeys ked hat, çi qeys xwîn hat rijandin. Em çima Belşefiya nas dikin, em çima Lînîngrad nas, çima Kuba nas dikin. Ji ber heta niha me me şoreşa Belşevî yan jî şoreşa a Ferensî me diriya wêjeyê nas. Helbet me ne biriya eskeran nas kiriye ku raştiya çekekî û êrîş kiriye. Tiştekî dî jî ez dixwazim bêjim niha meselen di di bûyerên şer di di şerekî di wek şerê Kobanê ez mînak bigirim. Ne tenê niha meselen ilmek tê heval filan şehîd ket. Em vegerim berî wêna. Ew heval di di çi kir derbas dibû, kulê got dîtin, êşa got dîtin, cemed, serme, çi dihat ser bala wî di wa kêliyên şer de, ew azarên wî merov binivisîne. Bera xelk bibînin, bera dinya bibînin ka me çi kiriye, me me çi berxwedanî kiriye, ne tiştekî piçûçik yanî şoreşa Rojava jî ne kêmî wek berî niha mamoste got ne kêmî şoreşa Belşeviyê ya a Ferensiyê ya a dinê ya a dinê. Em kurmanc dibêjin rih şêrîn e. Ewa kesa çawa kerê rihê xwe wilo erzan e. Yanî belkî ilmek ji me tê em em wilo biçûk lê dinan hevalek şehîd ket tamam ne veger yanî bûyerekî pir mezin e. Yanî carna meselen heval di vî xaniyê de bûn çete di xaniyê de de bûn yanî hevalekî saet siyê şevê wilo şer disekinî distirab dengekî bilind ê çete ji wir banê dikirê bi erebî digo ya şan Allah xelîna na. Mane ev jî çîrokekî yanî ev jî îca wêje gerek Îca bi nêrîna te wêje çirûska şoreşa pê dixê dibê şerare sewra. Ekîd e û ji ber wêje dihêle ku xelk yanî bandor bandor li gel bibe ku rabe tevlîbûnekê bike, xebatekê bike, karekî bike ji ber tesîra wê gelkî heye. Gelekî baş e. Mamosta Ebûd, bi nêrîna te em werin behsa wê diyalektiyê bikin, ewa di navbera şoreşa wêjeyê û wêjeya şoreşê em bikin. Mînak, extê em bêjin şoreşa wêjeyê ew rojava şoreşayê çêbû lê çi xebat û çi têkoşîn ji bo wêjeya xwe kiriye bi wê şoreşê re. Ev aliyek e. Aliyê em bêjin wêjeya şoreşê piştî ku şoreş çêbû wêjeya wê gereke derkevê. Ew wêje heta çiqasî derketiye. Di vir de em ê behsa bandora bûyerên civakî li nivîskariyê bikin. Bi nêrîna te çiqasî heye, çiqasî girîng e? Niha zê vê xalê û xala berî niha jî te a li ser hest û mejî şoreş çiqasî bandorê lê dike ez ê wana bi hinekî bi hev bigirêdim. Niha kesayetê nivîskar çawa çawa dest bi nivîsê dike, nivîs çawa pêr derdikeve gelo her kes kare bibe nivîskar? Mane kesayetê nivîskar tiştekî taybetmendiyek wî nehe yanî tiştekî gava bûyerekê dibîne ew bûyer hizrê wî bi xwe bandoreke pir mezin lê dike ew jî hestiyar dibe bi wê bûyerê. Bûyer bi giştî ez dibêjim bûyera civakî bi a zarokê derdikevin kolana a şer bi a a birçîbûnê bi a destengayê a dijmin balefir a yanî kîjan bûyer bi. Ne pirsgirêk e. Lê di vir de ez dixwazim vêna bêjim bi çi qasî bandorê li kesayetên nivîskar dike. Ew nivîskarên me ku di roja îro de wek te got şoreş û û wêje bi hevdu vigirê dane. Ê îca ez ê ser vê noqteyê piçekî bi berfireh bisekinim. Niha şoreş û û wêje mîna peymanekê dikare di navbêna wana de çêbike. Yani dikare bêje şoreşê û wêjeyê peyman peyman bi hevdû girê dane. Dema peymana soza bi hevdû didin, peyman bi hevdû girê didin nikarin ji hevdû qut bibin. Ew bi vî rengî bi hevdû girêdayî. Lê gelo ew nivîskarên wê şoreşê bi erkê xwe rabûnî ya na ev jî me re girîng e. Niha ku em bînin îro li ser şoreşa Rojava a 19 Tîrmeyê ku îro hîna em di nav de ji xwe şoreş hîn em destpêka şoreşê ne. Yanî bera her kes nebêje wela ino şoreşê dest pê kir û va me rizgar bûn û va alanê me aramî tê de yî. Na bavo tu hîn li ku hîn destpêka şoreşê. Rizgarî ew gava destpêkê ye jî. Ew gava destpêkê ye. Şoreşa bîrdozî, şoreşa civakî heye. Ev e. Na di nava vê şoreşê de wek me got gelek şoreş tên meşandin. Bîrdoziyê, çandiyê, zimanê, civakiyê, hişmendiyê tê meşandin. Lê ew nivîskarên me ê ku li Rojava ku îro jiyan dikin bûy erkê rabûn ser xwe xwe bi şoreşê ve girê dan ya na ew peyman bi şoreşê ve girê dan ya na niha mamoste got ku zimanê erebî ne pirsgirêk e. Zimanê erebî bi tirkî bi frensî bi îngilîzî bi farisî bi kurdî bi ez ez wêna nakim pirsgirêk. Lê ê wek me em na ana îro ez bi zimanê kurdî ji roja roj de dinivîsinim. Yanî 40 sal ez zimanê kurdî zêdetir ez zimanê kurdî nivîsim ez ê zimanê xwe nivîsînim. Lê ew hestê min bi kurdiyeta min gava ku bi kurdiyet ez bi kurdiyet difikirim ez bi kurdiyet hizir dibim ez hestiyar dibim ew ya bêtir. Ana weke kesayetekî ku li Ewropa bê bê li ser şoreşa Rojava binivîsîne ne wek kesekî ku li hundirê Rojava bû. Pê jiyaye helbet. Ev ya ev ya 100%. Ji bo vê na jî di bîr û baweriya min de. Gelek nivîskarên me ê ku navê nivîskara li xwe dikin û dibêjin em rewşenbîr in di asta bilind de ne û temenê xwe pir mezin in, ez heşkere dibêjim nêzîkî wêjeya şorişê nebûne. Pir mexabin ez pir xemgîn im ku nêzîk nebûne. Bira dengê min di vê televîzyonê de jî bikin. Ez dikarim tev da bi nav jî bikim. Ka çi ji bo vê şoreşê kirine? Çend carî çûne eniyê şer? Çend carî çûne çîrokê birîndaran nivîsandine? Çend carî çûne piştgiriya qesedê girtine ku îro ne qesedê bi ma em hene? Em tune ne. Me ne qesedê me diparêze. Yanî gava qesedê me diparêze me qesedê wek. Pirsgirêk ne ne ew cudabûna partiya ye yan jî bîrdoziya ye. Pirsgirêk welatparêzî ye. Welatparêzî ye. Tu wêjevanekî kurd e, tu nivîskarekî kurd e. Ji dev filan partiyê, filan partiyê, filan partiyê ber. Ev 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 kurê te ne, ev keçê te ne evana, ev birayê te ne, ev cîranê te ye, ev ji tara te ye, ev ji bajarê te ye. Teqîna Qamişlo çêbû ê ku ser nenivîsandibe. Hen çawa me hey mal nexirab hey bêbext teqînek dengê wê ketiye guhê te de rihê dilê te qetandin tu livand û tu ricifandî û tu ser nenivîsîne. Ma ma ev çi ye eva ya? Ev bêbextî ye eva ya. Bêbextî bi nefsa xwe re, bi kesayeta xwe re, bi welatparêziya xwe re, bi şoreşa xwe re. Bi wan şehîdar. Ev giş dibe bêbextî. Mixabin kesayetên hene heta vê gavê di quncika de ne, di hundirê oda de ne û xwe nêzîkî wêjeya şoreşê nakin. Li hemberî wê na jî kesayetên hene ji dil û can û heta ji wan tê xizmet kirinê û nivîsandinê. Ew jî cihê rêzgirtin û hurmetê ne. Bine mamoste gava ku ez bêjim wan kesan nenivîsandiye ez ne hurmetê nadim wan re. Hurmeta min ji wan re heye. Bes nêzîkî şoreşê nebûne. Wêjeya kurdî giş li ser zimanê li ser meselen çîrokê ew ê kevnarên li ser eşîranê li ser dîroka filan kesê li ser ez ê nizanim çi bidim hevdû min van kirî pirtûk evana gavek pîroz baş e destê wan sax be. Lê ku ê şoreşek heye ez behsa vê nadikim ez bêjim çima xwe nêzîk nekirine. Ew jî bandorê hişmendiya partiya heta ankar li wan nakiriye. Ez Berzanî me, ez Apoçî me, ez nizanim Talebanî me, ez nizanim. Eva ya ji kesê nivîskar re divê tune be. Divê ê nivîskar bi bext be ser welatê xwe li ku be binivîsîne. Na li 2016 de dengê Tahirê Tirka li Nisêbînê dihat. Cizîrê tune kir. Silûpî tune kir. Ez ne li Silûpî me. Lê tiştê min dî li Silûpî dibe min helbest ser li Silûpî nivîsand. Tiştê li Cezîrê dibe min helbest çawa Fatîme, Pakîze, Sêvê û ê din û din û li Cezîrê vî rengî çawa dendirê wan qebû ew şewitandin. Ha bandor li min kir, hestê min ket li vû tevgerê. Belkî helbesta te negiha kesî, belkî kesî nexwendibê jî pirsgirêk nîne hûn te rihê xwe çita. Min ew rih min danî, min ew rih min danî. Em nakin vê mijarê de. Qest bê çi ino madem tu welatparêzê tu kurê Kurdistan e, ne ê beşekî tenê. Ez îro ez Kurd im û Kurdistan a Kurdayî ne milkê bavê te yê ne bavê min e. Ne ê ti kesî. Kurdistan Kurdistana Kurdayî. Tê li ser vê Kurdistanê binivîsîn. Madem tu dibêjî ez Kurd im, ez welatparêz im. Gava tu bê ez welatparêz im, welatparêziya te ji Kurdistaniya te yî. Divê tu li ser Kurdistanê gişî binivîsîne. Îca em ê vegerin li ser wêjeya a me yê şoreşa me yê a Rojava. Em bêjin yanî tiştek nehatiye nivîsandin ew jî ne rast e. Hatî nivîsandin. Heta astekê ew nivîsandin bûye, ew têkilî di navbêna wêjeyê û şorişê de bûye. Em ê em ê werin vê mijarê. Ev ev xaleke girîng e, em ê gelekî behsê bikin. Heta astekê ew têkiliya di navbêna wêje û şorişê de heta astekê bûye. Lê gelo kela dilê şorişê hênik kiriye? Na. Kela dilê şoreşê hinek nebûye. Em em ê ser em ê ser baş gengeşe bikin. Ev mijarekî gelekî girîng e û gerek em rexne jî bikin him jî rexnedayîna hinek tişta du alî de jî bikin. Baş e mamoste Gîvara. Bi nêrîna te şoreşa Ronesansê heye ji xwe bêje şoreşa sinaî yan şoreşa Frensî ya ku li dinyayê çêbû. Berê dinyayê guhert ol dûrî desthilatdariyê kir em nav lê dikin. Kesayetên weke Da Vinci, kesayetên weke Michelangelo, kesayetên ku wekî wekî Çîxof û wekî bi dehan dehan nivîskar hebûn ku derketin di va dawiya de. Ew bûn pêşengê şoreşê. Ewa şoreş kir, welatê xwe birêve bir û ew cineta ku niha dibêjin li Ewropayê û her kes çavî lê bi serê wê derê biriya wêjeyê tê gotin ku ava bûye. Eva kesa Da Vinci bi bi nîgara xwe, bi bi rîşa xwe, bi resma xwe ev pêş xistiye. Bandora va tişta, bandora kesê wêjevan li şoreşê çiqasî heye bi nerîna te? Çiqa dikarê rûyê xetê biguherê, riya riyê rast bikê? Niha te şoreşa Ferensa mîna girt esra neh de. Ji xwe esra neh de wêjevana li Ferensa yanî wan pêxist, wan birêxist. Wêjevanê ku nivisandin li dijî wê çaxê nîzamê hukum yan jî kenaîs wan li dijî wê derketin hiştin ku şoreşek li dar keve û miletek bididû û her kes nas bike û dawa yanî guhertinek pir mezin çêkir. Ji ber wê em ew nehda esrê nehda de hat naskirin li Ferensa. Yanî Bi wan wêjevana hat naskirin. Em ê çima îro li Rojavayê Kurdistanê meselen. Aliyê me leşkerî xurt e lê aliyên din. Ha ha yanî niha mamoste jî qal kir got ez dikarim bêjim heyê lê hinekî kêm e yanî belkî ez niha tevlî bibim lê ez zêdetir bikim ez bê tineyî jî yanî nas kir. Yanî niha em wek navendek biçûçik ji çar kesa em wêjeya şoreşekê gelo dikarin binivîsîn. Em têrê dikênê. Asta me ew asta bilind e ku em wêjeya şoreşekê binivîsîn. Nivîskarên xurt hene û pir jî hene lê ema belkî ser hişkirinê dinivisînin yan jî ser tiştin wekî dinê dinivisînin. Kes wê nake ji xwe re nake kar ku bê wêjeya şoreşê binivisîne. Ji xwe saziya we saziya şopdarên rojê ye ji demeke kevn de vebûye. Hinek berhemê we jî hene. Ka em hinekî behsa saziya we bikin. Hûn weke saziyeke wêjeya şoreşê hûn çi xebatê dikin? Hûn çawa dengê dengê şoreşê digihînin her kesî? Hûn çawa nivîskar a çêdikin? Ji xwe niha ez ê min ê ew xal bi xwe bigota. Niha Navenda Şopdarên Rojê navendekî çandî ye. 2018 hat avakirin. Me çawa ava kir? Ez ne niviskar bûm. Hevalê ku min kar dikin di navendê de jî ew xwe jî ne niviskar bûn. Me xwe çêkir, me xwe ava kir, me xwe elimand. Mesela mamostak mamosta Ebdulmecîd belkî hûn wîna nas dikin. Tat em dielimandin çawa roman tê nivîsandin, çawa çîrok tê nivîsandin. Me xwe kom kir me got ti kes wêjeya şoreşê nanivîsîne. Yanî bûyer hindik in, yan jî şehîd tune ne, yan jî bekrawanî tune ye na. Zêdî 12000 şehîd heye. Bûyerê ku di Efrînê û şerê ku di Efrînê û Kobanê û Serêkaniyê û Girê Spî sê cara şer li Serêkaniyê pê ketî yanî ma ew hindik gog mero li ser binivîsînin. Ji ber wê na me got em ê yanî me ji ser şoreşa wek a Belşevî a Frensî wan xwendî me jî me got em bigirin dest vî tiştî her kes nanivîsîne bi rastî yan jî heger tê nivîsandin bi şiklekî gelkî gelkî kêm e û mafê wê jî nade belkî ez jî mafê nanedê me û belkî ez bi erebî jî dinivîsînim ne bi kurdî lê ema ez ê deynim ji ber ku çîrok pir in. Çîrokê birîndara pir in, ê şehîda pir in, bûyerên şer pir in. Ew ew wexta ku gel ji bajarê xwe direve dirik dibe nazih li deverekê din mane ew jî êşeke, ew jî kuleke, ew jî derdeke. Tu dinare xîtiyar in emrê wan 90 sal in dibê em malê xwe bernadin. Yan jî heger ez mirim jî min li Efrînê veşêrin yan min Serêkaniyê veşêrin. Bûyî ev çima em nayên ser nanivîsînin? Me şopdarên rojê ava kir. Me got em ê wêjeya şoreşê bigirin dest, em ê binivîsînin. Me xwe elimand, em pênc kes bûn. Heta niha me ji 2018 heta niha me teqrîben 38 berhem derxistiye. Di navbera roman û kurteçîrok de yanî dîrasat jî me derxistine. Beşekî dîrasata jî hebû, Atlasa Kurdî jî me çêkiriye. Niha jî ji xwe em çar kes mane. Em çar kes zaten nikarin wêjeya şoreşekê binivîsînin. Ji ber ku çîro niha em pir ecele jî dikin yanî hema şeş heft meha heşt meha em tiştekî derxînin. Her yek ji me berhemekê derxîne em qels derdixin, kêm derdixin. Te nas kir ji ber ku bûyer pir in, çîrok pir in, niviskar tune ne. Em her çar tenê dinivîsînin niha. Sê heval berî wê nake mer hebûn, dej me qeriyan zirûfê wan Ji ber ku ti dema tu bêjî jî ji navend dertineyî. Demekî pir pir besît e, gelkî biçûçik e. Ne di wê asta ku tu piştgirîkê bide navendekê ku wêjeya şoreşekê binivîsîne. Yanî em tim hewl didin meselen endamê xwe pir bikin yan jî nivîskara li xwe bihewînin ew jî alî me binivîsînin. Ji ber ku niha wextê ez dirim meselen muqabela bi kesekî re dikim, muqabelakê bi kesekî re dikim di şerê Kobanê de bû. Em ê mînak bigirin dest. Ê zane 13 14 cara 15 cara ez ê pê rûnêm di saet sê saeta di saeta giriyê saetekê axaftinê dikin. Te nas kir çawa? Ev giş zehmetî ne meselen. Çûn û hatin, çapkirina van berhema yanî te berhemekê em dişînin meselen dîwana wêje digire dest dixwîne lejne me vedigerîne mulahezatê xwe datîne kanê em ê ji wer bitebînî ya na ew jî wextekê dû dirêj Digirê yanî carekê meselen tê biqedîn belkî her du salan neyê çapkirin. Yan dam tune em nikarin, pere tune ne nizanim çawa. Ev jî asteng in bi rastî. Min xwest ez wê jî Ez bawerim hin tişt hene ne bi sazîbûnê bi qasî ku bi wijdan in. Weke mamoste Ebûd got hinek tişt hene wijdan in. Yanî va hûn kesin ne nivîskar in we bi wijdanê xwe xwest girîngî heye. Bi xwe tiştekî gerek her nivîskar erkekê ji xwe re bibînê. Bila ne ser şervana binivîse, bila ne ser şer binivîse, bila li ser êşê millet binivîse. Na min got mesela gelê got ji devera xwe çû ma ma ne êşek ne kulek ma. Ev ev wêjeya şoreşê lê mixabin heta niha ji xwe pirsgirêkeke ku nehatiye fêmkirin û baş nehatiye nirxandin jî. Ez ê werim ez ê baş me behsa vê mijarê bikin lê dixwazim hîna mamoste Ebû di mijarekê de bigirim. Ji xwe feylesûfek dibêje Miletekî bê wêje, kor û nezan e. Helbet bi qasekî miletekî ku xwedî wêje bê, ew qasî zana û rewşenbîr e. Wî çaxî jî mirov wî çaxî şa dibe wextê ku vî tiştî dibîne. Ronesansê wextê me behsê kir bi fikrên Eflaton û Aristo û kesên berî wê Yûnaniya kevin ji xwe re esas girtin û wêjeya xwe li ser çêkirin û şoreşa xwe dane destpêkirin. Baş e Rojavayê Kurdistanê Folklor weke folklorê kurdî nîne, destan weke destanê me nînin, xebateke xurt weke ya me nîne, lê me ji xwe re yek jê nekire bingeh, ez ji xwe em nizanin bixwînin, ji xwe me nexwendiye, ji xwe me ji xwe nekiriye bingeh jî û me nikarî şoreşa xwe jî bi wa berhema tijî bikin yani. Me çîrokê xwe yî zaroka tenê me baniyane, me xwendibane, me li wek wa me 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 çapek jê bi çîrokê şer çêkiribana wê çikê xweş derket belê ew jî me nekir. Ez nizan bi nirîna te ev pirsgirêk ji çi hatiye? Em çima miletê Kurd çima wilo ye? Niha te mînak nanî ez jî mînake Kurdî te ê Min cîhanî anî. Min cîhanî anî ez jî ya Kurdî Kurd dibêjin ku dest û çav yanî hevdû tim girêdayî ne. Ku çav hêsir barand dest paqij dike. Ku hek dest şikest çav hêsra dibarîne. Ji bo vêna jî dindirê Rojavayê Kurdistanê û şoreşê de na pir tişt hatine nivîsandin. Lê wekî ku tê xwestin naverokê wan jî ne di wê astê de ne. Naverok bi xwe jî ne di wê astê de ne. Îca di vir de em karin çi bêjin yanî? Ana di hundirê vê şoreşê de weka ku tiştê te anî ziman û girêdana wêna bi hevdû vê yanî. Şoreşa me a leşkerî li alîkî, civakî, birçîbûn û tîbûn û karebeyî û karebetine û ew ev feqîrtî û ev belengazî û ev dolar bilind ev giş ev giş ev ev girêdayî bi şoreşê ve ye. Zaten ji xwe dijminê vê şoreşê van tişta gişa peyda dike. Gelo tirs sedemek e ku xelk ditirsê binivîse ji girtinê? Na. Na na mamoste tiştên gotin. Got meselen dam alîkarî nayê ji me re. Ê me di baweriya min de Yanî kesê nivîskar ez ê mînakekê bînim. Nivîskar ne îro hene li Efrînê bin kona de ne û nav kavilê xwe de ne û terka xaka Efrînê nekirin. Terk nekirin. Û ez an bi çi rewşê de jiyan jî dikin. Lê ev girêdana girêdana bi xakê girêdana bi şoreşê girêdana nivîsê. Na em karin ez karim nava jî bînim. Ez yanim ana îro li Şeheba nivîskarên me di asta bilind de ne, cihên rêzgirtin û hurmetê ne û dinivîsînin. Roman nivîsandine, çîrok nivîsandine, helbest nivîsandine, şîrovekirin nivîsandine. Nabêje ez bendî kesî me. Kî pera bidim kî nedim lê hema wijdanekî min heye yê nivîskariyê. Îro ez di wê astê de me madem ji destê min derkeve îro belkî sibê ez nema karibim ez ê îro binivîsînim. Ji bo vêna jî mînakin de hene li vê derê jî camêrin hene nivîsandin bê tiştek. Û ez karim ji te re bêjim ku cilê wana ji sal heta sal carekê cilê xwe jî nediguhertin. Tune bû imkaniyê wan ê madî tune bû lê hema şoreşa xwe ve girêdayî bû. Girêdayî bû. Ji bo vêna ez dibêjim kesê ku xwedî wijdan bê, ê xwedî wijdan bê û şoreşa xwe ve girêdayî bê, bi welatê xwe ve girêdayî bê, wê karibe her tiştî ji nava dilê xwe derxe. Ji wan hestê xwe bin guhê mejiyê xwe xe, wê mejî bavê ji nav tiliya binivîsîne, wê bi erkê xwe re biser xwe. Na ez ê mînakekê bînim. Mamoste got, got meselen pirtûkin hene em didin qas sal dimîne. Baş ez ê mînakekê tenê bînim. Min jî romanek nivîsand. Roman li ser apê Ûsifê Gulo min nivîsand. Bav û kalê 14 şehîdayî û di bûyera a Hilêliyê de em tev duyûna nas dikine, ma dinya Kurdistanî tev duyûna nas dikin. Ev roman du sala min nivîsand. Ev roman min bi hêsrê çavan nivîsand. Min nivîsand. Dema ku min da dîwana wêje 15 roja bersiv dan min. Ne du sala. 15 roja bersiv dan min got mamoste hatî erêkirin divê zû jî bê çapkirin û divê bila bi nav milet de. Mana xwe çi heye? Mana xwe vê romanê bandorek kirî. Bandorek kirî û ê ku xwendî vê komîta ku xwendî gotî divê zû bê çapkirin mana xwe tiştekî li gorî wêjeya şoreşê hatî nivîsandin. Na birî çendakî di bûyer de muqabele bi nivîskarekî dikirin ku ka wêjeya şoreşê li Rojava giyayê çi astê? Got ez dibêjim yanî îro gavin hatin avêtin û mînaka romana qelen a nivîskar Ebûdê Meqsûd daniyê anî ser ziman. Mana xwe me dest pê kiriye. Mamoste beriya deh sala û ana ne wek hevdû ye. Niha û piştî deh sal din jî wê ne wek hevdû be. Çîrokê me pir in. Ji ji hezara me sisê xweşikine nivîsandin. Me ne nivîsandine. Bera wê ji ber çi em em şêwazê ku me dinivîsand yani ew nivîskarê ku ku me ne em dibêjin nivîskar hene piştî 2011 û nivîskar hene berî 2011. Yani me ne em tînin ser ziman kesî peyva Kurdî nedinivîsand û bi Erebî jî ku nivîsandin ji bo Kurdiyetê nedinivîsandin. Hani evana giş li ber çavê me ne em şahidê van tiştan e. Yanî demê dawî de êk bi erebî nivîsandin, ê bi kurdî nivîsandin ne piştî şoreş dest pê kir û tişt destkeftînê çêbûn, xwe kirin xwediyê şoreşê, xwe kirin welatparêz. Em hurmeta me ji wan re heye. Îro jî tu welatparêzê tu nivîsînî, beriya 20 sala te ji dewletê dinivîsand, te ji ê dir dinivîsand, te ji ê dinivîsand, ew ne mijar e. Madem îro tu dinivîsînî tu ciwamêr î. Yanî ji xeta a ku mirov berê tê de û mirov jê vegeriya û giya xeta xwe yî rast û ji bo welatê xwe ev jî cihê rêzgirtin û hurmetê yî. Ji bo vê na jî ez dibêjim îro nivîs gavek hatî avêtin a wêjeya şoreşê gaveke xweşik hatî avêtin. Erê ne li gorî asta şoreşê yî û ne wek şoreş dixwazî lê hema tu karî bêjî wek dibê derenca yekê di dua ji derencê deh derenca derenca yekê di dua hatî avêtin. Yanî dest pê kiriye go go bimeşe. Ji ber ku nivîskarên me şagirtê me îro îro ê bi kurdî dixwînin, bi kurdî dinivîsînin Giyan astekê. Ez ê mînakekê bînim keça xwe min sefa heştayê di refê heşta de zimanê kurdî dixwîne min pirtûka xwe a zindana evînê dîwana xwe çaram dayê min got ji bo bixwînin zarokim kurdî dixwînin min got bera ew jî bixwînin. Carekê ji min re ez piştî demekê çim wê de qet min ji bîra kiriye. Ez çim wê dikê got xalo min got ha xalo keşka xwe min e. Got xalo were ez şaşiyê te yê rêziman dirxim. Were van min giş nivîsa sor ji min. Ev gavek e. Ma ne ev gavê vê şoreşê ne. Min soz da, min got ji nav bê di çi pirtûkê min derkevin berî ku ku ez ez çap bikim, ez ê bidim keça xwe xwe. Ma na xwe peymangehê me, zanîngehê me, dibistanê me gavin hatin avêtin. Evana giş keta şoreşê ne. Îca gelo em çiqasî li wê kedê xwedî derketine, eva jî li ser wijdanê nivîskar û rewşenbîra dimîne. Baş e. Mamoste Gêvar em hinekî behsa xebata saziya bikin careke dî ji xwe helbet em ê ji Yekîtiya Rewşenbîra jî bipirsin bê heta çiqasî guhdan û putedana bi wêjeya şoreşê heye wekî yekîtiyeke nivîskara li xwe kom dike, wêjevana li xwe kom dike, her rewşenbîra li xwe kom dike. Baş e. Em em çawa dikarin nivîskarê şoreşê çêkin û hûn çawa hûn wek sazî çi xebatê dikin? Mekanîzmeya we aliya wê şixul çilo ye hûn çilo nivîskara çê dikin? We got xwe bi xwe em hatime xwe fêr kir lê anha plansaziyê we hene, stratejîya we heye ku hûn nivîskarê şoreşê çêkin? Nivîskarê ku werin hûn çilo karê xwe eyar dikin? Hûn şervana dibînin, hûn çîrokê civakê guhdar dikin, pirtûkê we wilo derkeve ji nişkê ve çap dibin, xwîner hene yanî qurayê we hene, xwînerê we yê va pirtûka hene. Piştî ku pirtûkê we bela dibin Hinek hatine cem we gotine wa wela siheta we xweş we karekî baş kiriye me xwendiye. Ev tiştine girîng in dixwazin bîner jî tê zanibin. Niha navenda me çawa ti car kes nikare wêjevanê şoreşê ava bike. Zaten şoreş wêje wêjevana ava dike. Ji ber ku ew berhemê dide. Şoreş berhemê dide. Nivîskar wê berhemê dinivisînin. Zane. Niha berî niha jî me got pir şer çêbûne, pir şehîd hebûn, pir birîndarî heye, pir wêranî heye, talanî heye. Ev hemû berhem in. Em wek navenda şopdarên rojê bi rastî em dixwazin ku em yanî niviskara bidin hev, kom bikin, tevlî xwe bikin ku ew jî berhemê şoreşê binivisînin. Ji ber ku berhem pir in, her ku wext jî wir didire, derbas dibe. Em berhem winda dibin. Yanî mînak meselen em ser hevalekî yan grûpekê şer dinivisînin belkî ji wê grûpê 40 meselen tabûra Şehîd Seydo ji 44 kesan ha sê kes sax man. Çar kes sax man. Danas kir. Ev hevalê ku şehîd dikevin berhem jî bi war dirin. Danas kir. Ji ber wê yekê em dixwazin niviskara li xwe vehewînin yan jî kesna tevlî xwe bikin ku ew Hûn çi gava dikin heta hûn vê bikin? Hûn çi dikin heta ku hûn dixwazin nivîskara bihewînin? Û eyn ti ti hûn çin bi war dirûnin, hûn kesa ava dikin, hûn perwerda çê dikin, hûn çi dikin? Em tiştekî ji vê ya nakin. Hûn li bendî ne û nivîskar werin cem. Ne li bendî ne. Tim niha berî niha me got me got de'm tune ye. Yanî de'm çawa ez nabêm de'mek madî bidim ez ne wê nadibêjim. Bes meselen nivîskarin hene belkî Î zirûfê îro gotêr derbas bi belkî bi zor xwe xwedî dike. Meselen niha got tu fonekî bidî wî nake piçekî kare bi xwe pê xwedî bike wê bê binivîsîn. Yani em ne muqabilî wê wê karê wî pere dixwaz na ne wilo yê. Mixabin huner û wêje li welatê me bê bêqîmet. Bi dabit. Ji ber wê nake û niha kesin hene jî belkî di wêjeya kurdî de ne di wê astê de ne. Meselen hinek hebûn me dixwest em wa tevlî xwe bikin em xebatên wan wek tecrîbe Pêşkêşî hevalên xwe dikin, hevalên ku wî karî fêm dikin. Ne di wê astê de ne dibe em qebûl nakin yanî te dî rêveberî meselen em ji war dişînin. Wekî din erebî jî em bankê dikin kes nayê. Yanî kêm hinek hene a xwe têr nabînin, hinek hene jî xetekê din dinivisînin. Nayê wêjeya şoreşê nanivîsînin. Wek niha mamoste got gelek kes hene Nanivisînin ser şoreşê. Yanî dibi şoreş meselen belkî bercewendiyên wan wekî din hebin, belkî nizanim pirsgirêkin wan ê din hebin. Nanivisînin. Ê evaya jî em sîraekê dikin dizanê. Bila binivîsin, bila ser şoreşê nenivîsin. Hemû girîng e nivîsa bi zimanê kurdî, pirtûkxaneya kurdî gelekî lewaz e. Pirtûk jê re lazim e. Niha meselen yaxî me got em bi erebî dinivisînin. Sibe îro ez heq ji kurdî dernakevim. Lê ema bûyer heye ez ê bi erebî binivîsînim sibe kesin din bên wergerînin kurdî meselen. Na na kesekî ku zimanekî dî bê nas bike çi bûye bi wî zimanî. Zanî çawa. Muşkilayê nîne. Ew nabe pirsgirêk. Ji xwe berê gotinê yanî mero de zimanê dijminê xwe jî nas zanibin pir baş. Fe ew zehmetî em dikişînin pir yanî ew dama tu bêjî tune yê. Wekî dinê jî wextê ku em dirin ji bo berhemekê Em şervana dibînin, em hevalê wan dibînin, em malbatê wan dibînin, dayik in, xwişkê wan in, birayê şehîdan in, bavê şehîdan in, hevalê way ku kêliyên şer di bi re bûn, em wan dibînin. Ew hevdîtin pir zehmet e yanî yanî heta ke em digihên wana çûn û hatin. Haziriya we hene, ew dikarin biaxivin yan ew jî? Gelek ji wan hene naaxivin, yanî nikarin. Yanî heta ku yek diaxivî jî berî niha jî min got Meselen xalo xalo Esmet ez pê rûdiştim yanî heta ku hinekî diştexilî belkî deh deqa diştexilî nîv saetê digiriya zanî yanî ji ber ku ew êşê han tên ser bîra wî tên bala wî ew nikar gotina xwe berdewam bike ev ya jî zehmetî ke heta em tên wan dengana jî vala dikin Ew teknîka zêde xurt jî li cem me tune yî. Em ser guhê xwe û qelemê ca em dinivisînin belkî cîna jê dibe bi 40 saet. Ew jî wextekî dixwe. Ê em çar kes in yanî em ê salekê çend berhema Ê baş e we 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 kes xwedî li xwe rêveberiya xwe ser xwedî dernakeve. Baş e we xwe çûn cem Yekîtiya Rewşenbîra, hûn çûn cem navendê Rewşenbîra li vê derê li Rojava we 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 hewldanê xwe kirine bi desteya çandê re hinek kara hevbeş bikin. Di konferansa de, di civîna de dengê we bilind bûye we gotiye em dixwazin vî karî pêş bixin. Niha min ji te re got jî niha pirê civîna de Ez şert bi derdor dikim. Yanî sîraekê em dikin heta ku em xebatekê dimeşînin. Belkî di hemû karê me Rojava di hemû karî de jî ew sîra heye yanî heta ku xebatekê li pêş dixit sîraekê bi dora xwe dike. Di wêjeyê jî di wilo yê yanî heta ku em berhemekê derdixînin yan berhemekê dinivîsînin ya em demekê ji navendê re kom dikin yan jî Em sîraekê dikin, em şerekî dikin derdora xwe re heta ku em wê berhemê derdixînin zane. Em girêdayî qordîna wêje ne. Qordîna wêje jî di bin siya dîwana wêje de yî. Yanî têkiliyê me ew in, dema me ew e, ne ji ti kesî din e. Em neçûn cem yekîtiyên rewşenbîra yan yekîtiyên nivîsara. Ji ber ku em girêdayî qordîna wêje ne. Demek me hebe ji wayê tune bi ji xwe tune yî. Kurdîna wê jî hûn Yekîtiya Rewşenbîran e, hûn deste de hûn di xebatê desteyê wêjeyî giştî de ne, hûn çima piştgirtiya ve xebatan nakin? Na ême wek Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê em xwedî têkilîn bi her kesî re. Niha îro em di bin siya tev demê kar û xebatê xwe dimeşandin, têkiliyê me desteya çandê re jî hene û têkiliyê me bi Yekîtiya tev de re jî hene. Belkî yanî ê pir nêzîk ew hererekê û Yekîtiya Nivîskarê Kurd em nêzîkî hevdû ne. Yanî ça cî warê me nêzîkî hevdû in û têkildar in, dirincem hev tên, alîkarî bi dan. Çalakî hevbeş hene helbet. Ev çalakî hevbeş em hazir dibin. Lê hema ji bo kar û xebatê ku em çi dikin çi nakin ez dixwazim wilo nekî bînim ser ziman. Niha Yekîtiya Rewşenbîrên ê Kantona Cezîrê me Bi rastiyeke evaya me karekî pir cuda kirî ji hemî yekîtiya bêtir yanî. Çawa yanî? Ji ber ew ew ne karê wan e, ev karê me ye. Ji ber ku em wek dibê ne yekîtiya rewşenbîrên Kurd in. Baş ji bo ku li vir neyê xuyakirin got parastina karê xwe dike we mehrecan jî gelek kes kirine we çêkirine bi navê gelek pêşengê Kurd û kesayetê Kurd we gorê gelek nivîskar û wêjevanê me Kurda we sererast kirine We xebateke gelekî baş bo wêjeyê kiriye. Ez ez vê wekî kes ez dikarim ser navê we ez bêjim wekî yekî çavdêrekî yanî ne Civak jî zanin nivîskar jî zanin. Tamam ez ne behsa vê dikim. Ez behsa xebata sazguhdana wêjeya şoreşê dikim. Taybet ez dixwazim taybet ser vê bisekinim. Ha min got qey te got ka yekîtî we çiqasî gav avêtî nivîskar kom kirine. Na ew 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 we karekî baş bo yê kiriye. Lê ez behsa wêjeya şoreşê dikim. Ez dixwazim vêna li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî jî me kirî. Ez dixwazim vêna bînim ser ziman. Lê na dema ku wêjevan yan nivîskar ji bo şoreşê binivîsînê, yanî te ku mirov çawa wan çêdike, çawa li wan nadigere. Em li wan geriyane. Yanî heta li Reqa, li Tebqa, li Minbicê û mamosteyê wek yeka weke Fewziye El Mer'î ku stûna wêjeya erebî ye. Wêjeya erebî nivîsa erebî ereb be. Yanî demê dawî de ku dan û stendin bû endamê Yekîtiya Rewşenbîra û li ser şoreşê nivîsand li ser yanî nizanîbû ka bêje wela yanî hûn çi ji me dixwazin digot ka hûn çi ji me dixwazin min got hûn li ser çanda reqa binivîsî li ser berxwedana reqa binivîsî li ser hişmendiya ku ku hat reqa û ji reqa derket ser civaka reqa binivîsî yanî ser çeteyên ku hatin ketin reqa di gava ku derbasî hundirê reqa bûn û ew ew Çerxereya a Neîm ma kê wê ji bîra li ser wê binivîsî. Yanî em nabêjin wer li ser Kurdan binivîsî ya li ser Tirkan binivîsî ya li ser xwe binivîsînin, li ser xwe binivîsînin. Tu ser xwe binivîsî, ez ê ser xwe nivîsîn, ew ê ser xwe binivîsînin, wê bibe kom. Bi rastî jî evaya me gaveke pir mezin avêtî yanî ji hemû alî de. Li Minbicê, li Tebqa, li li Kubanê yanî li Tebqa beriya çend roja ew pirtûkê derket ew romana ew ê Iskotlendî, nivîskarê Iskotlendî ku li ser jiyana serokatî nivîsandiye a ser Rêber Apo zaroktiya wî heta roja hatî heta roja îro li Tebqa beriya çendakî 150 kesayet zêdetir amade bûn û bi eşq dixwestin ku bixwînin. Ev çi ye em miletê xwe fêrî xwendinê dikin. Tu zanî bi çi xwesî xwendin li cem me kêm e. Na ji bo vêna jî Min xwest mamoste tiştine anîn ser ziman û xwendin heye ya xwendin tune ye. Kesek dibêje ew tiştê ku we nivîsandiye kes tê cem we lê tê cem we ya na e e tê cem e. Yanî nivîsê min bi xwe ez ê bêjim ser romana qelen ez dikarim nava bêjim. Yanî kî hatî yekî wek Emerê Evdikê hatî wekî wek wek Ruken Ehmed hevseroka tev demê ya yanî gotin wela gava min dixwend hêsir çavê min hatiye min giriyan. Yekî wek Xalis Musewer rexnevanekî ku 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 bi bi hêz. Tûj e, zimanê tûj e belê. Zimanê gelekî tûj e. Li ser grûpa Yekîtiya Rewşenbîra ê ê Qamişlo daxist ku pirtûka Qelen a Mamoste Ebûd Mexso du carî hiştiye ez bigirîm. Mana xwe me tiştek ji bo wêjeya şoreşa xwe kiriye. Gavek têrê nake. Gavek a. Lê gelo ev gav têrê dike, ev gav têrê nake. Ev gav têrê nake. Hêviya me jî heye. Yanî ana em çi dikin, em zaroka jî fêrî nivîsê dikin. Na îro li Tirbesipiyê zaroka fêrî bendê çîrokê çi ne ev e, ev e, ev e, ev e hûn ê vî rengî binivîsînin. Em ji wan çîroka jê dixwînin. Û mamoste min her li wê derê şêwazê nivîsa çîrokê jî bi wan zarokê bi kurdî dixwîn didin nivîsandin. Ev giş gav in ji bo siberojê. Yanî ev gavanan tên kirin. Yanî belkî îro me ew çîrokê şoreşê nenivîsandin ya jî me beşek jê nivîsandin, endamê me, hêza me, yekîtiya me, hevalê me, dostê me, nivîskarên ê Rojava belkî beşek jê nivîsandin. Lê ev zarokê me gava ku fêr bibin mimkun e sibê ê meselen 2014 şerê li Kubanê bû û Kubanê yên ser ziman ez ê wê bînim ser ziman ya şerê li Efrînê ku 58 roja bûye. Belkî îro me kêm nivîsand nivîskarê gava ez bê me qezam nivîskarê Rojava yanî rewşenbîrên Rojava kêm nivîsandin. Ev zarokê ku fêr dibin ê nivîsî mimkun e herin cem wan kesayetê ku ev bûyerdîtine bi deha bêtir van çîroka binivîsînin. Û em li ser wê esasî li ser wê kokê em xebatê xwe din meşandin. Baş e mamosteya Gîvara îro çi ji me tê xwestin tevî gotina tê dawî kerem ke. Ji me tê xwestin ku wêjeya şoreşê em li şoreşê xwedî derkevin. Her yek ji me bi karê xwe belkî ew şervan karê xwe dike. Asayîş mînak karê xwe dike çima wêjevan bi karê xwe re nabe. Mînak yanî ji ber ku karê xwe re dibe lê lê nêzîkî şoreşa wêjeyê nebûye. Wê ez wê dibêjim ma niviskar pir in. Gelek ser gelek tiştan dinivisînin wer ser wêjeya şoreşê jî binivisîn. Wê jî bigir dest. Yanî te pênc berhem li ser tiştekî hişkirinê ya nizanim çi derxistin berhemekê ser şoreşê jî derxist. Ma çawa bû ma mala te xera bû. Em wê dixwazin tiştekî din ez dixwazim bêjim. Yanî ez hêvîdar im yanî terbiyê Wek niha mamoste got, derbasî dibistanê kurdî bike, çawa zarok şûkaniya xwe dibeelime wêje, wêjeya çawa çîrokê binivîsîne ya çawa romanê binivîsîne, xalên wên çi ne. Yanî ew ji ber ku niha piştî gotên zanîngehê derdikevin heta wê jî tecribe divê çîk ema wextê ku şûkanî jî fêr bibin wê ew jî baş be. Wekî din jî wek sazî em xwe li dor hev kom bikin, em pişkî alîkariya hev bikin. Hêviya ku Yekîtiyê Rewşenbîr û Nivîskara bibine yek. Aha em yanî em piştgirî Xewna şoreşa Rojava ye. Go em wêjeya şoreşê belkî niha şopdarên rojê ne di wê asta zêde de jî lê ema em alîkarîkê bikin. Ber ku berhem pir in hema em didin hev me nas kir. Niha deng hene tişt li cem me hene em nabên biger wer em ê bidin te binivîsîn. Ji ser şoreşê binivîsîn ser navê xwe derxînin. Em hêvîdar in. Em jî bi hêvî ne. Spas. Baş e. Mamoste Ebûd, me kariye em bûyerê xwe yê rojane destanên xwe li ser pela derberînin tevî gotina tê dawî? Na. Mexabin. Wek dihat xwestin nebûyî. Na wele nebûyî û ez xemgîn im. Bi xemgînî mirovê dibêjin. Em çilo kim ez bi xemgînî ez dibêjim nebûyî. Nehatî nivîsandin. Birînê Efrîniya, birînê Serê Kaniyê Girê Spî em em wana dibînin hêsir dikem çavê me de. Lê nehatine nivîsandin. Lê em hêviyek me heye di pêşerojê de, di siberojê de ciwanê me, nivîskarên me hebekî li xwe vegerin. Li vê kedê ev şoreş ne şoreşa partiyekê yê, Şoreşa we yê, hûn bi saya van şervana, bi saya van qehremana em di malê xwe de ne, em dixwînin, em dinivîsinin, bi aramî em jiyan dikin. Hêviyek me heye ku nivîskarê me hinekî li xwe vegerin li ser van, yanî cîranê te şehîd ketî jiyana wî na hinekî di ber çavan re derbas bik. Ma ne ew jî xort in, ma ne ciwan in, ji bo çi canê xwe da? Canê xwe da ji bo tu jiyan bike. Hey mal ava de tu jî. Ti jî tiştekî binivîsî ser wî na. Hêviya me ew e ku demê pêş di siberojê de gavên hê bêtir ji bo yê wêjeya şoreşa me bên avêtin. Gelek spas, gelekî ez gelekî xweş im ku hûn her du mêvanên min bûn we him hestê xwe jî him tecrûbeya xwe ya vê xebata nivîsa wêjeya şoreşê me re parve kir. Ez dubare spasiya mamoste Ebûdê Mixso bikim, nivîskar û her wiha hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê bikim ku tu mêvanê min bû, te gelek gotinên xweş anîne ziman. Spas. Gelek spas ji bo ked û xebata we jî. Her wiha rêveberê Saziya Şopdarên Rojê ya Wêjeya Şoreşê mamoste Gîvara Xweşoz gelek kêfxweş im ku tu mêvanê min bû. Spas ji bo amadebûna te. Spas ji bo we jî. Her hebî spas. Bînerên hêja ez hêvî dikim ku me karîbû em hinek hinek mijara de kûr bibin, em hinek xala bînin ziman, em tê de behsê bikin ku wêjeya şoreşê ji bo mileta çiqa girîng e. Milet dimirin lê wêje dimînê. Dema ku wêje ma ew milet namirê, zindî dimînê. Ev girîng e, diyalektiyeke gelkî girîng e ji bo me, bo Kurda jî taybet ji bo şoreşa Rojava jî. Pêwîstî nîne her tişt mirov behsa şer û berxwedaniya şer û şehîdan bike. Jiyana rojane jî şoreşek e. Em me dixwest em vê bigihînin we got şoreş di hemî gavên jiyanê de derbasdar e. Hêvî dikim ku me karîbûm hinek em serê ta bidin destê we. Spas heta vê gavê hûn bi me re hatin û me guhdar kir. Ji min û karmendên Rojava TV şev baş.